Li bajarê Dirbêsiyê navenda Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanî Rojava hat vekirin bi serdana nûnerê partî Encûmena Kurdî û Rêxistinê Civaka Sivîl berpirsiyarên li qê Dirbêsiyê Amûdê danxuyanê kirin got armanca wan ji vekirina navendê got alîkariyê bi xwendevana bikin. مكتبة شؤون طلبة الجماهيرية تأمين محاضرات تشتغل بإيك تأمين محاضرات كار جوار بينن عليه مجال دورات طلاب جامعي حسب من بيت جماهيرية طلاب هنا مثلا تشتي جوار لازم بيت مجال عربي دبي مثلا هناك طلاب أدب عربي صالي أول هني جوار لازم دورات عربي طلاب إنجليزي بأمكار جوار بكن. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanî Rojava yek ji rêxistinê ciwananiyên got piştî destpêka şoreşa Sûrî hatin damezrandin û tê zanîn got ev rêxistin û rêxistina Yekîtiya Xwendekarên Kurd saziyên serekenin ji bo xwendevana di herêma Kurdî de lê tê têkilî di navbera wan tavê de Metineyê ji ber we got têxuyanê kirin her rêxistinekî ji wan girêdayî bi alîkî siyasî ve ام دخوازن ام تكليما بريخستني دنير هبن وفعلا براستي ام وقت بيجي ام ريخستنك يكسر تشيكن يعني ام ريخستنك بتاني روجافا تشيكن وام كاربكن جي خوندوانار وجوانار دفي موضوعي دبركي حبكي بسكريك هبن yên rewşa van rêxistina dişopînin xuyanê kirin got sedema sereke ji got ev her du rêxistin nikarîbûn got saziyekê bi tenê kar bikin got ciwanên van rêxistina birêv dibin endamê partiyanin û nakokiyê partiya bandora xwe ya nîgatîv bi ser van rêxistina pêk anîye. Em Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Dîmokratîk Kurdistanê Rojava em nêzîbûnek di ortama û partîkê heye partiya APDKSê طبعا انه نعم جريداين بفي بارتي جودابونك هي جودابونك اداري دورتام هي Têzanî got Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanî Rojava nêzîkî Partiya Dîmokratîk Kurdistanî Sûriyanin û rêxistina Yekîtiya Xwendekarên Kurd bi ser tev demênin û ti têkilî di navbera her du aliya Tineyê diwarê xizmeta xwendevana. Pirsa gotê kirin gelo rêxistin û saziyên ciwana wê dikaribin nakokiyên siyasî ji navbera xwe rakin û wê dikaribin yekrêziyekê di navbera xwe pêkbînin di pêşe rojê de an wê nakokiyên siyasî di navbera wan bimîne. Saedû Nisîno Orient News Dirbêsiyê.